Li ser kavilan sekiniya û zingilê dêra wêrankirî ya gundê xwe lê dida. Dêra ku li ser destê endamên DAIŞ'ê di 2014 de hatibû teqandin. Cejna Rişraşê ya Aşûriyan e. Cejneke neteweyî û olî ya kevn e ku her sal di tîrmehê de ji hêla Aşûrî, Keldanî û Ermeniyan ve tê pîrozkirin. Ev roj kevneşopiyeke kêfxweş tê nîşankirin ku tê de ava paqij di nav wan de wekî sembola paqijî, safîbûn û bereketê tê rijandin. Aşûriyên gundê Tiltal bi Aşûrî Tilyanê yê li gundewarê Hesekê kom bûne û rêûresmên vê rojê bi hev re pîroz dikin. Lê tiştek li vir kêm heye. Gundê ku berê zêdetirî 60 malbatên Aşûrî lê jiyan dikirin, niha tenê 12 malbat lê mane, xaniyên din jî vala ne. Li herêma Cizîrê di salên borî de zêdetirî 25,000 malbatên Aşûrî li ser 33 gundan dabeş dibûn. تعرضت قريتنا مع Gundê me tev gundên din ên Aşûriyan ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû êrîşkirin. Ji ber vê yekê xelkên me bi awayekî komî koç kirin. Niha li her gundekî ji 5 ta 10 û heta 12 malbatan mane, ne zêdetir. Dema got were kuştin hêsan e, lê pêvajoya sebîkirin û revandina jin û keçên me şopeke gonayê ji bîr kirine. يعني القتل او الموت Bi derbasbûna demê re û taybet piştî êrîşên DAIŞ'ê yên sala 2014 û vir ve bi hezaran malbat koçber bûn. Her ku çû jî hebûna Aşûriyan li Rojavayê Kurdistanê kêm bû. Ji wan 33 gundan. Tu berê xwe bidê kîjan gundî ji sê heta çar malbat mane. Li hin gundan jî qet Aşûrî nemane. Elias Enter gundiyê Tiltal û berpirsê wê ye. Dibêje ku êrîşên DAIŞ'ê yek ji sedemên sereke ya koçberkirina wan bû. أفجرت كثير فهذا كان احد الاسباب الرئيسيه Ev sedema sereke ya koçberiya komî bû ku di nav gelê me yê Aşûrî li Sûriyê de çêbû. Li kêlek pêkhateyên din jî Êzdî koçber bûn, Kurd jî koçber bûn. Rêjeya koçberiya ku di nav Kurdan de jî çêbû ne kêm bû. Gelek gundên Kurdan vala bûn. في في قرى كردية فاضية نفس الشيء في عندنا قرى من سوريا كلها يعني تعرضت لها Amareke dawî ku di rojên borî de hatiye weşandin, hebûna Xiristiyaniyan bi hemû pêkhateyên wê ve li gorî dema berê û niha li Rojhilata Navîn tîne berhev. Li gorî amarê hebûna Xiristiyaniyan li Rojhilata Navîn li gor salên borî 20% daketiye pêncan. Li Sûriyê jî ji hejmara zêdetirî 2 milyonan nêzî 300,000 mane. Li Iraqê ji milyon û nîvê nêzî 150,000 mane. يعني من عشاق السلام من عشاق المحبة Em mirovên aşiqê aştiyê ne, aşiqê hezkirinê ne. Birêz Mesîh di xutbeya çiyê de got, ji dijminê xwe hez bikin, ji bo yên ku lanet dikin dua bikin, qenciyê li yên ku ji we nefret dikin bikin û ji bo yên ku xerabiyê li we dikin û zulmê li we dikin dua bikin, da ku hûn bibin zarokên bavê xwe yê li ezmanan. Daxwaza Elias û xizmên wî jî ew e ku di siberojê de hemû pêkhate bikaribin bi aramî jiyan bikin û hemû koçber vegerin malên xwe. Ebîr Muhammed Nûçe TV Hesekê.